Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji bilî xemên şêniyên herêmê di şeperzebûnê di navbera Efrîn û kampên Şehbayê li derdora Helebê de û derbasbûna her helkeft û bûneyekê bi bê ku civîn û hevdîtin navbera kesûkar û xizm û malbatan de çêbibe, ji bilî wê yekê di yekem roja qurbanê de grûpên çekdar li hin gundan bi binpêkirinan rabûn. Ji derên xwecihê ji nava bajarê Efrînê eşkere kirin ku di yekem roja cejnê de çekdarên grûpên Hemzat yên destê xwe danîne ser bajarokê Basûtê û gundên derdorê pere li ser welatiyên gund sepand. Heman jêderan tekez kirin ku bi bihaneya hatina cejnê çekdarên Hemzat li ser gundên Basûtê û Birc Ebdel û Eyndarê geriyan û li deriyê her welatiyekê dan û pere li ser welatiyan sepand. Herwiha 5000 lêreyên Sûrî ji xwediyên demsalan standin. Li gorî jêdereke taybet bi dezgeha Arkê daye diyarkirin ku ji bilî sepandina pereyan li ser Kurdên herêmê, kelûpelên xwarinê û cil û berg herwiha nirxê pez bi şêweyekî berçav ya îsal giran bûbû û ew yek barek li ser milên Efrîniyan ku di rewşeke bêkariyê û krîzeke aboriyê re derbas dibin zêde kir. Li aliyekî din her di berdewamiya binpêkirinan derheqê sirûşt û şewitandina dar û daristanên herêmê agir bi darên taxa Zêdiyê ya navenda bajarê Efrînê ket. Li gor tîma berevaniya sivîl ku bi Kumsipî têne naskirin li ser rûpela xwe belav kiriye ku endamên xwe karîbûn agirê ku bi daristanên Zêdiyê ketine vemrînin. Li gor wêneyên hatine belavkirin tê de diyar dibe ku ziyanên mezin gihîştiye darên merxan ku ew dar ji sedê salan ve navenda bajarê Efrînê xemlandine. Cejna Qurbanê ya 2019 an derbas dibe, bê ku çareyek di asûyan de ji bo vegera xelkê resen û derxistina erebên ku hatine bicihkirin re were dîtin û herdem hêvî ew in ku rewş aram bibe û seqamgîrî û aştî careke din berbelav bibe.